Tîmarbûna hevseng e. Tîmarbûna hevseng ji bo ku laşê mirov mezin bibe û pêş bikeve û saxlemiya xwe biparêze, pêwîstiya wê bi tîmareke hevseng û ciherengekê heye. Di jêderê me tîmara hevseng heye, tîmarên şînatî û yên lawirî. Yên şînatî ew tîmarên ku em ji lawiran bi dest şînatiyan dixin weke fêkî, sebze, dexlûdan û her wekî din. Yê lawirî ew ew tîmarên ku em ji lawiran bi dest dixin weke goşt, şîr, berhemên şîr, nîşk û masû her wekî din. Sê cureyên tîmara hene, tîmara avaker, ya enerjî, ya laşparêz. Tîmarên avaker hin ji wan tîmarên şînatî ne, hin ji wan lawirî ne. Yên şînatî weke boqil, nîsk, nok û her weke din. Yên lawirî weke goşt, şîr, hêk û her weke din. Tîmara enerjiya tîmarê ku em ji enerjiyan tê destxin weke nan û nivîşk û karbonhîdrat û her wekî din. Tîmar laşparêz ew tîmar ku laşê nexweşiyan diparêzin weke vîtamînên ku di fêkî û sebzeyan de û xweyên tazeyê ku di xweya xwarinê de hene em bi kar tînin.